Beriya ku em dest bi çalakî guhertina xwe dikin, em we tevayî di şexsê şehîdên meha Gulanê de vedixwînin deqeyekê rêzgirtinê. Şehîd jîn in, jiyan in, bê mirin. Di pêvajoyeke wisa giran de ku Rêber Apo di zindanê di nava çar duwaran de li hemberî êrîşên dijmin çiqasî ku dijmin dibêje em aşitiyê îmza dikin, her çiqasî dibên aşitî aşitî lê em ti Pêşketin bi wan re nabînin. Yanî çiqasî diaxifin li tenê ser du lêvan de dimîne. Em wekî ciwan, wekî dayîk, wekî bav, wekî gelê Mexmûrê çalakiyên xwe bê hempa em ê li berdewam bikin. Heta em rêberê xwe bi fîzîkî azadiya wî di nava xwe de nebînin, îdî ev berxwedaniyên me yê berdewam bin. Wekî ciwan, wekî jinên ciwan, wekî tevayî gel ku li ser hêza Rêber Apo em xwe pêş dêxin, li ser felsefeya Rêber Apo, îdeolojiya Rêber Apo em xwe pêş dêxin, yev wisa berdewam bike. Çiqasî ev îdeolojiya Rêber Apo xwe tevayî cîhanê belav kiribe, dengekê bilind dabe gerdûnê, em ê jî wekî ciwan li pişt vê bin, em ê heta dawî deng derbixin. Ji bo ti êrîşan em nabên erê, em ji bo ti dagirkeriyê nabêjin erê. Em ê heta dawî, heta dawî li ser xeta Xeta hizrên Rêber Apo, li ser xeta fikrên Rêber Apo em ê bimeşin. Yê ev wekî ciwan em soza vê didin. Ciwan fedayê Rêber Apo ne. Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bê Serok jiyan nabe! Bê Serok jiyan nabe! Bê Serok jiyan nabe! Ciwan fedayê Rêber Apo ne! Ciwan fedayê Rêber Apo ne! Ciwan fedayê Rêber Apo ne! Bijît Serok Apo! Bijît Serok Apo! Jiyan azadî! Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî!